Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam ane yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane sûretê Hicr ayeta 51-ê. Di behsa mêhvanê Îbrahîm pêxember. Ew melaîketê ku Allah Teala wa şiyandibû cem Îbrahîm ku mizgîniya kurekî bidinê de. Û di wir jî ji wir jî herin qewmê Lut pêxember bibine helakê. Ev melaîket di şeklê însana de hatibûne cem bavê me Îbrahîm. Ewil bavê me Îbrahîm wan nas nekir. Nizanîn ku melaîket in. Û ji wan re Golikek jî biraşt yeke qelew goştê wê danî ber wa. Ê melaîket xwarinê naxwin. Wate got dêhn dayê de destê wa dirêjî xwarinê nabe tirsiya. Yanî got vana gelo ji neqencî ve hatina. Got ma we xeyr e hûn hatine çi? Got em hatine mizgîniya kurekî bidine te. Û em ê qewmê Lut jî bine hilakê. Qewmê Lut kî bûn? Ew ê got fiîla pîsîtiyê. Fehşatiya çepelê pîsê genî ku zilam û zilam pev re pîsîtiyê dikin ewil di dinyayê de wan îcad kir, wan ev adetê pîs û genî û çepel derxist beriya hingî tu kesî di dinyayê de ev pîsîtî nekiribû. Ewil wan îcad kir. Heta qiyametê kî vê pîsîtiyê bike lê bibe xwedî wî qenc û baş bibîne ew jî dibe hevalê wan e. Û guneh ji wayê ewil re diçe lewra wan ewil ev rêya pîs derxist. Niha jî dinya vê pîsîtiya ku zilam û zilam pev re dikin weke heqek û mafekî dibînin, wek tişekî qenc û baş dibînin. Dibe kî çilo bixwaze. Zilam bi kîjan pîrekê re rabe rûnê, pîrek bi kîjan zilamî re rabe rûnê, zinayê bikin. Serbest. Ji xeynî wê zinayê goyî dî zilam û zilam jî, pîrek û pîrek jî pev re rabin rûnin pîsîtiyê bikin. Yanî ev jî maf û heqek e. Yanî dilê wî zilamî wilo dixwaze bi zilamekî re rabe rûnê. Ew zilam dilê wî wilo dixwaze dibê bila wilo bê. Rebbê alemê dibê ev ya tiştekî fehşatî ya, tiştekî çepel a, cahiltî ya, bêaqilî ya, nezanî ya. Ew dibê na wela qenc e. Evan partiyê siyasî îro hemû jî partî, orgut, dewlet, ê layîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst, dunya alem. Heta taliya talî va kurmancê me jî van partiyê ku di nav kurmanca de derketin goye dibe em vê heq û mafê kurmanca ênin li vê pîsîtiyê bûne xwedî û ev pîsîtî di nav kurda de bela kir. Haydi Allah Teala dibe ya Muhammed. Ve nebbihum. Ji wan re bêje an zayfi Îbrahîm. Ji wan re behsa mêvanê Îbrahîm bike. İz dexelu aleyhi Dema ku ew mêvan çûne cem Îbrahîm û feqalû gotin selamen. Ewan melaîketan hatin mêvantiya Îbrahîm di şeklê însane de feqalû gotin selamen, selam li ser te bê. Ev gotin gotin. Qale Îbrahîm jî got Selam di ayeteke dinê de dibêje, Wadê ku îdî xwarin danî ber wa û xwarin nexwarin destê xwe neçû destê wan neçû xwarinê. Îdî Îbrahîm got, Înna mînkum wecîlûn, Muheqeq em ji we ditirsin. Yanî mêvanê min ho werê xwarina min ho nexwê, min ho dibê niyeteke wî xirab heye. Çima yanî hat û xwarin nexwar. Qalû van mêvana Gotin la tewcel, got netirse. Înne muheqeq em Resûlê Rebbê te ne, em hatine nubeşşîruke. Em qasidê Rebbê te ne, qasidê Allah Teala ne, em hatine ku mizgîniyê bidine te bi xulamîn elîmin. Bi. Xulamekî zana, xwedî ilim. Em hatine mizgîniya kurekî alim, xwedî ilim bidine te. Îshaq. Beriya hingî Allah Teala Îsmaîl dabû wê de. Piştî Îsmaîl re Allah Teala Îshaq dayê de. Qala îdî Îbrahîm got, Ebeşşertumûnî, yanî ma hûn mizgîniyê didine min, mizgîniya kurekî û ela li ser en messeniyel kîberu. Meznatî, kalîtî, pîrîtî bi ser min de hatiya, dest daye min. Yanî digel vêya hûn mizgîniyê didine min, mizgîniya kurekî didine min. Febîma tubeşşirûnî, yanî çawa hûn mizgîniyê didine min, yanî ecêb. Ez kal bûme, pîr bûme, bi vê kalîtiyê, bi vê pîrîtiyê wê zarok çêbin. Qalû evan mêhvana gotin, Beşşernake bilheqî. Em mizgîniyê tine te bi rastî. Mizgîniya me heq e. Fela tekun minel qanitîn. Nebe ji wan kesê bêhêvî. Ê got bêhêvî ne, yanî ji rehma Allah Teala bêhêvî neba. Kal jî bê, pîr jî bê, emrê wî nêzîka sedsalî bû. Pîreka wî hakeza, ew jî wilo. Emrê wê dora sedî Allah Teala zaro da wan. Qala Îbrahîm got, Wa men yeqnetu, ma kî bêhêvî dibe? Ti kes bêhêvî nabe. Wa men yeqnetu min rehmetî rabbihî illel-zallûn. Ji însanê ji rê derketî yanî ji kafira pê ve kê ji rehma Allah Teala bêhêvî dibe? Ti kes bêhêvî nabe ji kafira pê ve. Tamam. Ev der fêm bû. Hûn hatine mizgîniyê didine min. Qala. Îbrahîm dîsa ji we pirsî, Fema xetbukum, we xêr e? Halê we, rewşa we, îş û karê we çi ye eyyuhel murselûn, ey ewê ku hatine şiyandin? Yanî ey Resûla, ey Qasida, yanî hûn ji bo çi îşê hatine hema yanî ji bo mizgîniyê tenê? Qalû, Evan mêhvana ji Îbrahîm re got, Înna ursilna, muheqeq em hatine şiyandin îlâ qewmin mucrimîn. Em hatine şiyandin ji wî qewmê sûcdar, wî qewmê kafir, qewmê Lut em hatine şiyandin ji wan re ku em wan bibine helakê. Meza Allah Teala ji wî qewmê Lut re dibê qewmekî mucrim in, gunehkar in, sûcdar in, kafir in, pîs in. Ji xwe kafir bûn. Pêxembertiya Lut pêxember qebûl nedikirin ji xeyrî wê. Ji xeynî vê kafirtiyê, êdî pîsîtiya ku ti kesî beriya wan di dinyayê de nekiribû, wan îcad kir. Îlla ala Lûtin, em malbata Lût Pêxember em nabine helakê. Em ê qewmê wî, wî qewmê mucrim, qewmê Lût, em ê bine helakê ji xeynî malbata Lût, ê ku pêrê îman anîna. Înne muheqeq em lemuneccuhum em ê wan xilas bikin, ecmeîn teva. Ji ber ku îman û bawerî bi Lût pêxember anîna, ew malbata wî ye, em ê wan xilas bikin. Îlla îmraetehu ji xeynî jina wî. Qedderna. Me wilo teqdîr kiriya inneha lemînel gabirîn ew jî ew jina Lut pêxember jî yê wê bibe ji wayê ku di ezab de wê mênin wê bi şûnmayî wê bi şûn vemênin di ezab de ji ber ku pîreka wî jî kafir bû îman nanîbû ew jî çê hilakê ezab wê bi ser wê de jî ê. Meza Lut pêxember jî pîreka wî îman nanîbû û Nuh pêxember jî pîreka pîreka wî îman nanîbû. Ev her du pêxember pîrekê wan bi wan îman nanîbûn. Lê belê pîreka Lut yanî ji alî namûsê ve li mêrê xwe xayintî nekiriye yanî pîsîtiya başkî wê fihûşê wa ve neçûwa. Ew e îman nanîbû. Felemma caa ala Lutin Çi zemanê ku hata malbata Lut el-Murselûn, çi zemanê ku Resûl, qasidê me yanî wan melaîketin hatine cem malbata Lut yanî ehlê îmanê, vega ku pîreka wî jî bê, kurê wî jî bê ku îman nanîbê ew ne malbata wî ye. Malbata wan ku îmanê bênê. Qala Îdî wextê ku ew mêvan, ewan melaîketa di şeklê însana de, di şeklê xorta de hatine cem Lut, qala inne. Innekum qewmun munkerun. Lut ji wan re got, Got hûn qewmekî ez we nas nakim. Hûn kî ne, çi kesek in? Ez we nas nakim. Qalû gotin, Bel ci'naka, em hatine cem te bîma kanû bi wî ezabê ku qewmê te hebûn fî tê de yemterûne şek û şibha wa hebûn. Te dît? Qewmê Lut pêxember wetê ku îman neanîn û pîsîtiya xwe, fehşatiya xwe ew qûnekîtiya ku ewil wa îcad kirî terk nekirin. Lut pêxember wan hişyar kir ku wê ezab ser we de werî. Wê Rabbê min ezab ser we de şênê. Înkar dikirin ku ka aniye ew ezab. Ezab nayê. Êdî melayketa ji Lut re gotin, tabî Lut nizanê ku evane melayket in, xwe kiribûne şeklê însanê de. Got em hatine wî ezabê ku qewmê te tê de şek û şubhê de ye, bawer nedikin em hatine ku em wî ezabî bi ser we de bişênin. Ve ateynaka bil heqî. Ve eteynaka bil heqî. Û me heqî ji te re anî. Me rastî aniye. Tişta me gotinê me rast in. Ve inna le sadiqun û em di gotinê xwe de jî rast in. Denaxa ya Lut fe esrî bi ehlîke. Ehlê xwe malbata xwe bi şev. Malbata xwe bi şev birê bibe. Bi qit'in minel-leylî, di qetekî şevê de nîvekî şevê malbata xwe derxe. Wettebe edbarehum û tu jî bi şûn wa de. Yanî wa bide pêşiya xwe û tu bi şûn wa be weke te dît şivan pezê xwe keriyê pez li pêşiya xwe dimeşênê dimeşênê dimeşênê. Ava li pey wa here û bila ti kes bi şûn xwe ve nemêzênê. Deqene wî ezabê ku em ê bi ser wa de şênin wî ezabî nebînin. Wemzu û herin heysu tu'merûn. Ew dera ku emrê we lê hatiye kirin hûn jî hene wê derê. Yanî hene welatê Şamê. Û weqezeyna îleyhî me wehî şiyand bal Lut pêxember va. Me wehî şiyande ji Lut pêxember re zalîkel emre ev emir. Me jê re wehî kir, me çi got? Enne dabîre haulay dawiya vî qewmî meqtû'in wê were qutkirin. Musbihîn di serê sibehê de. Avana di serê sibehê de em ê wa qelênin, dawiya wa bênin. Em wa nahêlin. Di serê sibehê de, di sibehê de em ê wan helak bikin, ezab ser wan de bişênin. Deydî wadê ku mêvanê Lut pêxember hatin van melayketa di şeklê xorta de, di şeklê însana de pê hesiyan ku vayê mêvanê Lut hatine. Ê qaîdekî wa ew bû ji xwe bi xwe bi xwe wî qewmê Lut xwe bi xwe di nav hev de ew pîsîtiyê dikirin. Goyîdî ji dever ji derve de Hinek mêvanên hatibana, însanine xerîb di wa de re ve derbas bûbana, diçûn bela xwe li wa jî didan. Pîsîtî bi wa re jî dikirin. Bihîstin ku va mêvanê Lut pêxember hatina, çûn, lezandin. Hene mala Lut belê xwe bela xwe li wa mêvana bidin, bi wa re pîsîtiyê bikin. Ve ca ehlul medînetî, ehlê bajêr, bajarê Sodom, Sodom. Bikevin înternetê de mêzênin, hê ew qewmê Lut ku bûne kevir, ezab ser wa de hatiye, hê eserê wa xuya dikin. Ji binê erdê eserê wa, welatê wa hê wilo xuyayî ye. Ehlê Sodomê qewmê Lut bûn. Wextê ku ji wa re hate gotin weled mala Lut de hinek mêvan hene, xort ne xweşik hene, yanî ewan melaîket hatin û yestebşîrûna. Wela keyf û şahî dikirin, mizgînî dane hev digot va hineke nû hatina, insane xerîb hatina em herin pîçîtiyê ware bikin. Êdî qala Lut ji ware got, Inne haulay zayfî. Evane mêvanê min in. Fela tefzahûnî. Min fihêtkar der nexin li wara mêvanê min. Mêvanê min hatina. Hûn zerarekê bidine wan. Eva ez fêtkar dibim. Min li wara mêvanê min fêtkar nekin. Wetequllaha. Teqwayê Allah Teala bikin. Ji Allah Teala bitirsin. Wela tuxzûnî. Min fêtkar der nexin. Hûn qesda pîsîtîkê li wa bikin eva ez rezîl dibim. Ez ber xwe dikevim. Ez pê têşim. Qalu, qewmê Lut gotin, Ewelem nenheke anil alemîn. Ma me ji te re negotibû bila alem mêvana neyêne mala xwe. Mêvanê te werin em ji em ên bela xwe li wa din. Wilqasî pîs bûn. Yaw ji xwe bi xwe bi xwe ew pîsîtî di nav hev de dikirin. Yekê xerîb jî hatane qîma wan neda digot gerek em herin wê pîsîtî bare jî bikin. Ya baban evê niha jî, ev pîsekê niha jî. Ê got ji vî tiştî aciz e. Dibê na, dibê gerem wî jî qebûl bikin. Bi zorê wa dine qebûlkirin. Bi qanûnê xwe, di partiyê xwe de, di meşê xwe de, di civînê xwe de, di mitîngê xwe de yanî îlla bi rêzefîlmê xwe, bi şanoyê xwe, bi tiyatroyê xwe, di va TikToka de, di va înterneta de divê hûn mecbûr in vê pîsîtiya me qebûl bikin. Me qebûl kiriye divê ku hûn jî qebûl bikin. Qîma wan nayê ku em bê heyra tiştekî pîs e. Ya Rebê me gotiye tiştekî pîs e, fehşatî û çepelî ye ku em wilo dibêjin aciz min zora wa çi. Divê na divê gere me ev tiştekî qenc e, me qenc qebûl kiriye divê ku hûn jî qenc qebûl bikin. Divê ku hûn jî vî tiştî normal bînin. Zehfê milet jî vî tiştî normal dibînî. Va di TikTokê de ê zilam in xwe dikine pîrek, pîrek in xwe dikine zilam, zilam in zilam pevre pîsîtiyê dikin, hevdû maç dikin, hereketê pîs dikin, bi milyona taqîpçiyê we hene. Di nav me Kurda de qet'iyen ev tiştê hal û tune bû. Va salê dawiyê bi navê Kurdîtiyê ê ku derketin got bi em ê heq û mafê Kurda ênin, ev pîsîtiya ku ev 100 sal bû Tirka di nav me de bi partiyê xwe yê siyasî bela nekiribûn, Evana ev qûnekîtî di nav me de bela kirin. Ha wê çende ha heştê adarê, heştê adarê li Diyarbekirê û li hemû devera bi virra ser navê roja jina civînek, mitîngek çê kirin. Ew dayikê Kurda ku bi kiras û fîstan û bi nixumandî xwendin û nivîsandina wa jî nîna, çûn ew pankartê wa qûneka kirine nav lapê wa de. Goveyanî ev tiştekî normal e. Tabii vanê ma ê kevin îxtiyarê me nizanin. Evê serekê wana ê di partiyê de, di rêxistinê de, borgûtê ve di bin mîjiyê layîqliqê komûnîstiyê de mezin bûne û demokrasiya dewletê û vê partiya goye xwedê giravî dibê heq û mafê Kurda û vir a vê pîsîtiyê bela dike. Ew va pankarta hazir dikin yê gotêne wê mitîngê wî îxtiyarekî filanekî nexwendevanekî wê kine destê wa de. Laneta Allah Teala li van kesa bê. Bi İstanbul Sözleşmesi ev tişt heq û maf dane wan. Bi vê İstanbul Sözleşmesiyê jî dîsa name Kurda de bela nebû lê vayê goye ji me bi navê Kurdîtiyê li ser navê Kurdîtiyê pîsîtî û fehşatî di nav Kurda de bela kirin. Em ê vê dê dersa xwe bi dawî bikin di xêr û xweşiyê de. Haydî em dewama wê bênin. Allah Teala divê dengek bi wa girt. Cebraîl qîrek dengekî dijwar bi ser wa de anî ji wî dengî mirin serê sibehê. Û me bajarê wa serobino kir. Jor bire jêr jêr anî jor. Û me barana kevira ji wê heriya kelandî germ kevirê pehtî ê kelandî me barana kevira bi ser wa de şiyand. Ê got ev pîsîtî kirin. Ê got niha jî li wê pîsîtî xwedî derkevê û vê qenc û baş bibînê wê Allah Teala wilo belayê pîs bi ser wa de jî şiyêne. Di Îslamê de ê got vê pîsîtiyê bike cezayê wî ew e di wî bajarî de bînayiyê devera herî bilind ku dera tê ênê wa di wir de bavêjê û bi ser de tê barana kevira tê kevira wa biricimênê. Nexweşiya fehş û çepel wî pîs ewil va kafira anî û qanûnê xwe di nav me de jî îdî bela kirina. Niha îdî boy normal. Zewaca ku zilam û pîrek pevre bizewicin ew îdî betal bûa. Dev ji zinaya no ew jî berda. Û îdî niha bûwe normal diba TikToka de diba dîzî fîlîma de di xeberan de hemû deveran de got îdî zilam û zina pevre pîsîtiyê bikin. An îdî weke normal a. Na wele îdî yê ku çavekî neqenc li wan mêzênê wî wî pîs dikin. Yê ku bê ev neqenc em ne baş a êrîşî wî dikin wî lînç dikin. Vê çima tu dibêjî ev neqenc e ne baş a. Ya û Rebbê me gotiye pîs e fahşatî neqenc e em jî em ê bê neqenc a. Ê ku bê ev qenc e û dibê kafir. Ew Allah Teala li virê diqulibêne ew jî dibê kafir. Waxiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewazîya me herî dawî eva. Hemd û pesn ercî Allahê Rabbil alemê.